wiha jî Serokê Hevserokê dem Partiyê Birêz Tuncer Bakirhan mêvanê min e. Ez ê li ser navê we pirsên pêwîst jê bikim. Tu bi xêr hatî birêz. Spas dikim. Newroza we pîroz be. Newroza we jî pîroz be. Zor zor spas. Kêfxweş bûm hûn hatin li mala Rûdawê bûne mêvan. Em jî kêfxweş bûn. Zor spas. Mala Rûdawê ava be. Zor spas. Ez dixwazim hema yekser ji pêvajoya çareseriyê dest pê bikim. Li li Bakurê Kurdistanê ji bo çareseriya pirsa Kurd, derveyî demokratîzekirina Tirkiyê hûn çi ji bo Kurdan dixwazin? Belê, em îro Amedê de ne. Ez jî Amedê Newroza gelê Kurd pîroz dikim. Newroza Qamişloyê, Kobaniyê, Silêmaniyeyê, Hevlerê, Newroza hemî Kurdan, Mihabatê, Kirmanşahê pîroz dikim. Ez bawer im ev Newrozayê bibe sedema aramiyê, aştiyê, azadiya Kurdan. Me sedsali pir kişand. Sedsali zor û zulmek pir mezin dît gelê Kurda. 2025 de Birêz Ocalan bangek da. Du wê bangê pêvajok nû dest pê kir. Em niha 2026 de ne. Salek hem gelê Kurd, hem rêxistinê Kurd, hem Birêz Ocalan aslında gavê pir muhîm, girîng avîtin. Çi ket ser milê wana hanîtin şûnê. Em bawer in 2026 a jî artık gerekî gav bên avîtinê. Alê demokrasiyê, alê qanûna gerek 2026 a artık Sira gavê îktidarê û hikûmetê daye. Gelê Kurd dixwaze 2006 bira bibe sala demokrasiyê. Türkiye'de em kêm demokrasiyê heye. Zaten em boy demokrasiyê, boy azadiya Kurda tekoşineke pir mezin didin. İşte hûn meydana Amedê dibînin. 10,000 ava kes niha vira ye, şilî, baran e ama boyê mafê xwe hatine meydana Amedê vira mafê xwe tînin ziman. Hêdî diçe ama sebra Kurda heye sed sal e em tekoşînê boy hikûmet îktidarê îktidar gava bavê ji diye tekoşînê dikin. Ez bawer im hikûmet jî îktidar jî artık her derê dibîne Orta Doğu'ya em zanin şer hene. Demokrasî tim diye müdahale henin. Gerek em murada xwe ra dersê mezin derxin. Em dixwazin bira Türkiye demokrasiyê were, bira Kurd bibe heqê mafê xwe bira Kurd bibîne dibêjin. Yanî heqekî çawa birêz Bakirhan? Meselen Kurd di anayasê de, destûrê de bi cî bibin, hebûna wan were naskirin, ziman, mafê çawa hûn dixwazin? Pirsgirêka Kurd sed sal e berdewam dike. Em mehekê de, do meha de em jî zanin va Mesele hal nabe ama hinek gav hene riya wîya vedikin. Mesele sifte dikarin derê girtîgeha berdin. Hezara va hevalê me niha girtîgeha dane. Dikarin hevalê me yî surgunê de riya wana vekin. Her kes dikare were welatê xwe, cem mala xwe, malbata xwe, jiyana xwe, tekoşîna xwe berdewam bikin. Dikarin qeyûma bişînin îrada gel dîsa dikare were ser şarederiya şarederiya yanê heta anayasayê dikarin pir gava bavêjin. Heta niha tiştek nehat avîtinê ama ez bawer im artık du eydiya Remezanê meclîsê, komîsyona meclîsê, îktidarê, muhalefetê hemû meclîsê boy gava artık xwe hazir bike. Du wiya yanî Kurd tiştê pir xastina wana sade ye, xastina wana pir net in. Zimanê xwe dixwazin dibên bira zimanê me azadî be. Dixwazin bira îrade wana kayim neyê avîtinê. Dixwazin bira siyasetek bin zulmê zorê de nekin. Yani zemînek demokratîk de siyaseta xwe bikin. Dikarin bira cez, dixwazin bira cezaevî vala bin. Dixwazin bira heta niha ser Kurda çiqas zor, zulûm, qanûnê antîdemokratîk hebin bira rabin. Belê, belê. Nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê jî li vê derê amade ye birêz Dilşad Şahab. Hûn çawa dibînin hatina wan? Belê, Newroza 2026 aslında Yekîtiya Kurda Demokratîk bo wê pir girîng e. Me şerê Rojavayê jî dît, çar parçeyê Kurdistan gotin kî em çar nînin em yek in. Îro Newroza Amedê de jî hem birêz Dilşad hem parçeyê dinê nêvanê me yê pir qelender, pir girîng viran em wana re jî spasiyê xwe dixwazin. Gerekî Kurd kîrê dibi bira bibi bo yekîtiya xwe, bo mafê Kurda bibi yek. Newroza 2026 a jî slogana wî ya em dibêjin Yekîtiya Kurda Demokratîk bira çareser bi. Bo wî ya nêvanê me yê ezîz hatin em silavê xwe wana re dişînin ser çavê me ser serê me hatin. Înşallah vîya şûnda daha zêde em ê her derê îro Amedê sibê Hevlerê, Rokitinê Silêmaniyeyê, Rojavayê Xwedê îzinê bide înşallah em ê Kirmanşahê, Mihamedê, Urmiyayê jî aha Newrozê xwe pîroz bikin. Belê birêz îro axaftina we heye weke hevserokê dem Partî wê peyama we çi be ji bo Kurdan? Em ê wê axaftina xwe de bêjin ez niha de nebêjim ama daha pir em ê min axaftina xwe de jî got em gerek îktidar wazîfa xwe bûnî şûnê gerek hîne gava bavêjin baveriya gel hinekî kêm e gerek wê bavariyê mezin bike. Hûn hest pê dikin baweriya xelkê kêm e? Belê em mecbûr in. Hem Kurd mecbûr e hem îktidar mecbûr e hem 86 milyon mecbûr e. Şer êdî şer bes e. Êdî çek bes e. Niha artık gerekî mafê Kurda rêyeke demokratîk bîn bîn were şûnê. Baweriya me hene çünkü gelê me cem me yî. Baweriya me heye gelê Kurd û Kurdistanê yek e. Mafê xwe dixwaze. Heta na zulm û zorgariyê tekoşîna wana xelas nekir. Ez bawer dikim 22 2026 a yê bibe sedama gavê demokratîk. Belê. Hûn çûne Kobanê jî Rojavayê Kurdistanê çawa bû we çawa dît? Weley parçeyekî me wira maye. Em aslında hem kêfxweş bûn em jî em xemgîn bûn çunkî birêz Salih Müslüm jiyana xwe ber da em wiya jî bîr tînin. Şehîdê Kurdistanê şexsê Salih Müslüm bîr tînin. Me gelê xwe wira dît. Nav me de sînor heye ama em yek in. Zimanê me yek e, çanda me yek e, hunera me yek e, şahiya me yek e, şîna me yek e. Gerekî demokrasî hebe kî çar parçê Kurdistanê miletê Kurd were her hev bibîne. Tekiliyê wana daha xurt bi dibêjim. Birêz Bakiran, rewşa Rojhilatê Kurdistan niha taybet e, hûn dişopînin, dibînin. Hûn de paşeroj, siberoja Rojhilatê Kurdistanê çawa dibînin? Rojhilata Kurdistanê kêmasiya sîstemê pir zêde bû. Aslında pir rind zanibû müdahale dike bibe. Berî müdahaleyê dikaribû partiyê Kurda ra, Belûca ra, Azeriya ra, Turkmene ra dîtin çêkira. Heta vê müdahaleyê gerekî gavê demokratîk bavîta. Nav xwe de demokrasî xurt bikira. Em bawer in guna jî Kurdê artık mafê xwe bistîne. Viya şûnda vê sed salê Kurd kîrê dijîn gerekî her dewlet mafê wana bîne şûnê. Em bawer in wira jî Kurdê mafê xwe heqê xwe bistînin. Em jî wana ra li dilê me, çavê me, goyê me sadece Rojavayê nîne, Başûr û Rojhilat înşallah Kurdê heqê mafê xwe bistîne. Ez dixwazim pirsa min î dawî jî li ser medyayê be, medyaya kurdî. Hûn weke dem Partî. Rola medyaya Kurdî çawa dibînin? Rola medyayê pir zêde ye. Niha em qada Amedê de ne. Sedhezaran mirov me dibîne ama Urmiyeyê malbatek me nabîne. Hevlerê em bên malbat me nabîne. İşte rola medyayê wira ye. Gerek xastina Kurda, rêxistina Kurda, tekoşîna wana bi her her derê. Gerekî zimanê wana safî bi, sade bi, zimanê wana rastî bi. Medya Kurda vê vê mehê vê dayê pir aslında görevek pir baş hanîtin. Rastiya Kurda Îranê dinyayê kirin. Em dixwazin bira medya devletêkî Kurd tê de dijîn bira wana jî mîna medya Kurda safî rastî vê weneyî Van xwestinê Kurda bi herin her derê. Ez emekê we keda we jî pîroz dikim. Hûn tiştekî pir wazîfekî pir baş dikin. Medya Kurda gişta tabî kî Rûdaw jî we re ye. Me me hemû re serkeftin. Em medyayê re, em gelê me re, hem rêxistinê me re dibêjim. Carek din dîsa hem eydiya Kurda pîroz dikim, em Newroza gelê me pîroz dikim, bira Newroz me hemûya re pîroz be. Spas. Ji we re jî pîroz be ser çava gelekî bi xêr hatî zor zor spas. Spas.